Mirovên azadîxwaz ku bi lêgerîna jiyana rûmet va dijîn, dikarin berdêlên giranbiha bidin ji bo azadî û serfiraziyê. Yên ku dîroka mirovahiya resen û azad dinexşînin pekrawanên welatin, ku ne gotin û ne jî pesendayîn têra wesifkirina wan dike. Ji ber keseyetên ku dil û mejiyê xwe bi doza azadiyê re kirine yek, ancak dikarin bibin şûreşger, ew bi jiyan û tekoşîna xwe dibin nav û wataya jiyana birûmet. Di nava lehengên azadiyê de jineke bi berxwedaniya xwe reseniya rûmetê xêz kiriye, ew jî Hevrê Dilvîn Qamişlo ye. Hevrê Dilvîn li bajarê Qamişlo çavên xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke xwedî nirxê çandî û welatparêzî de mezin dibe. Navê min Dilvîn Qamişlo ye. Ji Qamişlo dayîk bûme. Di 2016 şoreşa Rojava bandorû tevlî bû û hedefa armanca me jî rizgarkirina Efrîn e. Ji zaroktî de doza azadiyê nas dike û dibe yek ji wan evîndarên doza pîroz. Di sala 2016 da Hevrê Dilvîn bi dilxwazî tevlî nava yekîniyên parastina jin dibe. Hevrê Dilvîn Qamişlo di nava rêhevalên xwe de her weke mînakeke rêhevaltiya rast û durûst dihate pênasekirin.
سالات هفره دلوین کج هر ملیو راستی ایریشن داگر کرن وادهات جبو آزادیه به هزارن پکروان خواهم بیز کر. هفره دلوین جی یک جوان پکروان که جبو آزادیه ولات خواه چپر به چپر گریا و شر آزادیه گلان دامشاندن. ده سال 2019 دا دم هویتیا دولتا ترک و چتینوی ایریشی باجار سریکانیه کرن زاروکن فی گلی بی کود دلی جیان بکن وکه هورین مدرنتای دموکراتیک انیم برخدان دا جه گرتن. اف نه تنه برخدانیک بو، اف برخدانی رومتی آتا واهی مروواهیه بو. هفره دلوین جی دناو اوی برخدانیه دا جه بگره و کولان بکولان جبو یک بهوستک آخا ولاد نکه به دست داگر کرن و شرطکه. برخدانیه که مزن آکو جری حوالن خورا دبو چافکانی مورال و سرکفتن هلشت. هفره دلوین به رح خوی پیروز بر ببیداوی بویه بور اوی و دو جودمه 2019 دا تبلی ناوا بکروان نمران بو. سما هفدوزن هفره دلوین اوا برحره هفالتیا راست و دروست خلق آزادیه برفره بکن و طول شهیدن خط آزادیه هلینن.